Îro min me ji berê serokatî çêkiriye, ji bo fikrê wî me çêkiriye ka em miletê Êzidî çawa li fikrê serokatî xwedî derkevin. Ew fikrekî ke metirin pêşketinê nêv Êzidiya de çêkiriye, ew fikrekî ke DAIŞ şkênandî, ew fikrekî ke Êzidî yanî rizgar kiriye ji destê dijmina û wan xelas kiriye. Yani çilo em ciwan weke xwe dibînin îro erkeke ser milê me em vî fikrî biparêzin, em vî fikrî mestir bikin. Yani weke gotî tiştêke li ber destê me, tiştêke miletê Êzidî, ciwanên Êzidî pê karibin vî fikrî mezin bikin, bitir bela bikin. Û îro çend miletê bin dest hemû cihê xwe li vî fikrî de girtîne. Ev fikir ne ji ber Êzidiya metirin tinê ye, ya herîkariya vî metirin ev vî miletî ke miletekî dî. A ameten hewlê alem hemû de metirin çi miletî bin dest bê ev fikir jê re pêşketineke, serketineke. Ji bo raya giştî ev bû 26 salin Rêber Apo bi awayekî derve hiqûqî û derve însanetê li zîndana Îmralî girtiye û ev 40 mehê zêdetir e tecrîd mitleq tê meşandin bi hemû têkiliyên Rêber Apo re û malbata û mihamiyên xwe re qut kirîne. Em wekî tevgera ciwanên Êzîdxan li hemberî vê tecrîdê li ser rêberê me em bêdeng namînin. Em heya fîzîkî ya azadiya rêberê xwe pêk neynin, em ê herdem di nava tekoşînê de bin. Em ê nealimin vê rewşê, em ê ji em ê ji rêzê negirin, em ê hesab ji faşîzma Tirk bixwazin. Di heman demê de em berê komplo nehî cotmehê tên. Bijî Serok Apo, bimire îxanet, bijî berxwedaniya gerîla, bijî berxwedaniya gerîla. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Şere, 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 kırniket yanarına Sırmey, bane şere, ah şere, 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 ilone, bane şere, ah şere, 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 sırmey, bane şere. İro wek maka ciwanê Şingalî îro me çalakî çêkir ber hevala xwe gerîla û serokatî ev çend ça gelekî serokatî nayê girtin me wek ciwan ji me got me meşek dirêj çêkin meşaleyê ji ber hevalê me gerîla û serokatî çend ça yanî komplosa serokatî giran dikin nahêlin yanî malbat yanî ne tenê malbat jî yanî nahêlin ne agahiyek ji bêj derve hema fikrê serokatî belav bûye ne civaka hêzî her civakî belav bûye serokatî dibêje pirtûka min li ku fikrê min wir e yanî fikrê serokatî bûye wek behrekê her cîhanê hemû belave bûye wek ciwan ji mêrî ev çalakî me çêkir ji bo serokatî û valê me gerîla.